Dem baş guhdar û bînerên hêja di vê hevpeyvîna taybet bi riya pêla FM 103.5 ji Qamişlo û derdora wê hûn li me guhdar dikin. Bi rêya weşana zindî ya rûpela êzgehê li ser Facebookê Bûyer Erebî hûn li me temaşe dikin. Xalên tenduristî yên li ser riyên bilez gelekî girîngiya wan heye, nexasim ji bo bihewarçûna di rewşên trafîkê, bûyerên ku li ser riyan çêdibin. Ev mijar îro ji em ê behs bikin di vê hevpeyvînê. Mê behsa xalên heyva sor ya Kurd yên ku li ser riyên bilez hene li gel Rêvebera Beşê Bûyerên Awarte ya Heyva Sor a Kurd, Doktora Lava Dillî bi riya telîfonê bi me re yê. Roj baş doktora. Dema we xweş be û roj baş ji bo we û roj baş ji we re û ji hemû guhdaran re. Gelek spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa van xalan bikin awayê karên wan û xizmetên ku pêşkêş dikin. Nexasim ji bo ew rewşên ku Bûyerên li ser riyan çêdibin bûyerên trafîkê. Destpêkê doktora em nas bikin çend xalên we hene wek heyva sor a kurd cihê wan li ku derê ne? Kerem bike. Spas ji bo we. Destpêka avakirina heyva sorî a kurd stratîjiya me teware bû. Fe çi cihê pêwistî lê hebe em berê xwe didin wir sîwa ji nahiya teware be ew nahiya xizmatê sihî be. Bi nisbê li teware Bi rastî terkîza me gelekî ser heye. Fe ji ber vî tiştî me teqyîmek çêkir. Çi riyê dûr ê dûrî niqatê tibbî bin, dûrî meşafiya bin, me hewiland em niqtak tibbî li wir vekin. Haliyen haliyen sê niqtê me nî tibbî hene. Wek bê dikar bêjin niqat turuqî yanî teqati'ê turuq. A Ewil cem e nuqta Çelaxeyê jê re dibêjin nuqta Tahûnê. Dikeve ser riya Duwelî navbera Til Koçer û Qamişlo û Tirbespiyê ye. Û nuqta Sebah El Xêr ev di navbera riya Reqa û Hesekê de ye û nuqta Orkîş ev nuqta stratejî neqeba Qamişlo û Hesekê û Amûdê û Til Temir. Aha, sê xalên we yên pijişkî hene. Aliyên ji sê hene. Baş e. Awayê karê wan çawa ye? Nexasim dema ku bi hewarçûna bûyerekê here ku hadisek çêbûyî li ser rêkê. Bi rastî karê me ne bes hewadisê sêr in. Meselen helatê îsafî hebin, helatê sor ê muhedid in ji heyatê re meselen Itlaq nar meselen, ta'an sikîn, îxtîlacatê zaroka yanî ew halatên inu ê ehlê wir muane dikin. Meselen war derbas bin, muhedded bil heyat bin wa hala jî dineqilîn. Yanî ne bes hadis sêr. Baş e. Niha her xalek ji van her sê xalên ku te anî ziman ji çi pêk tê wekî beşên tenduristî, bijîşkî, îsafî? Ev niqatê me mucehez in bi seyare îsafê û taqim kamil ji mus'ifîna û sa'iqîna teban ala medar 24 saeta di îstidadê de ji ey halê teware re. Teban ev tişt diriya diriya xurfa menî emeliyata û çêdibe. Ew dinisiqînin niqeba a di reqemê menî saxin hene. Alem karin tewasilê ser wa bikin me re. Fe Ğurfa menî emeliyata melûmata ji wa digirin cihê dihedidînin meselen hejmarê eşxasa çend şexs birîndar in ji wan zanibin bê em çend seyarê îsafê bişînin çend mus'ifîn herin bo ev. Baş e. Teban ev ğurfa menî emeliyata ew dinesiqînin bi mus'ifîna re dişînin wî cihî û bi nefsil weqt di Dinisiqînin meşafiyar eno meselen her nexweşek ka kîjan meşfe jêr yanî munasib ji hala wî nî sihî re. Baş e. Û dinisiqînin meşafiyar ji bo di cahiziya xwe ji dektora ji teware ji îsafê cahiz bin teleqî bikin wî şexsî. Gelekî baş e ji ber min ê behs bikira û pirsa vê xalê bikira ku hevsengiya we bi nexweşxaneyan re heye. Doktora dema ku ev ferîqê we yê tibbî, taqimê we berê xwe didin ew cihê cihê ku bûyer lê çêbûye, çi dikin ji bo ew kesê birîndar? Teqyîma elematê wanî heyewî dikin, hîfazê ser elemata dikin, mesela nezfik hebin, dihawilîn qedrelîmkan bisekinînin û Îsafata jêr biqedimînin heta wî bigihînin cihê muxtes jêr, meşfa muxtes ji helayî re. Belê, dema ku têkilî bi we re çêdibe ji bo em bêjin rewşekî wiha hadisek be yan bûyerek be, hûn çi agahiyan ji wan kesan distînin ta ku hûn bigihên ew cihê ku bûyer lê çêbûye? Cih ji. Dipirsin eno ka kîjan cihê dihedidînin ji me re hejmarê eşqasa meselen rewşa nexweş çawa ye hege em karîbin melûmata bidin ê kesê bi me re tewasil kirînin ji bo teqyîm jêr çêkin meselen xetewata jêr dibêjin yanî ji bo pê pê bîne heta mus'ifînê me û ferîqê me bigên nuqtê. Belê. Bigên cê hedis. Aha, ev yek çiqasî girîngiya wê heye ji bo parastina jiyana ev kesên ku birîndar bûne ta ku hûn wan bigihînin nexweşxaneyan? Erê rast e. Ji ber stratîciya me bi rastî ev armanca me nî esasî ji vî tiştî re em hîfazê ser heyata nexweş bikin. Ji ber gelek car sadifîn û nexweş hadis war çêdibûn bi sebeb teexîra wa heta bigihîn meşfê wefat çêdibûn yan meselen Wek dikarî bêjî mitefaqim di wedayê wa pirtir çêdibû. Stratîjiya me û hedefê me nî esasî em hîfazê ser heyata nexweş bikin. Belê. Niha eger serjimariyek li gel we hebe Doktora Lava di derbarê ew bûyerên ku çêbûne ta niha hûn bi hewara wan çûne nêzî çend in? Ana bi nisbê ji nuqta me nî Çel Axar e wek mişter gotî ne bes hadisê ê sêr in. Hejmarin hinin yanî helatê tar in meselen ji tan sikîn be, tiliqnarî be, îlacatê zaroka be ana meselen ji helatê hed sêr dikare bêje ji ji heşt heta 12 halê ji mehê tê ji me re. Û helatê sor ê helatê tare dikare 40 heta 45 halî. Orkîş ji pênc heta heft hala hadisêr in. Û ji 30 heta 35 helatê tare. Sebah el xêr ji pênc heta 10 hadisêr in. Û helatê tare dikare bêje heta 25 heta 30. Baş e. Niha diktora eger kesekî yan li cihekî bûyerek çêbûn, hinek xal te anî ziman di derbarê koçî tê xwestin wek agahî. Kesekî rastî bûyerekê hat yan li cihê bûyerekê bû û têkilî were kir, çi tê xwestin agahî bidû we di derbarê rewşa wê bûyerê û kesên ku lê birîndar in? Erê wek min gotî cîh ji me re dihedidînin bi diqqa û hejmarê şexsa ji bo em zanîbin bê em çend mus'îfîna bişînin û çend seyarê îs'afê ji wan lazim bin. Belê û rewşa wî. Em melûmata didin nuqta me ji mus'îfîna û seyarê îs'afê û diwecihên wî cihî. Belê û rewşa wî pijîşkî doktora eger rewşa wî birîna wî şikestin hebe tiştekî bê xwestin gi bikin ta ku em bêjin siyarên embolansê bigihê wê dekê. Belê. Safatê lazim ji war diqedimînin fî hal nisfik hebe disekinînin kesrik hebe cihê wê disebitînin heta we bigihînin cihê lazim ji war. Projeyên we di dema bê diktora hûn diramin ku hûn van xalan zêde bikin? Xalên pijîşkî. Bi rastî em wek destpêka Eşter got çi cihê bêwistî lê hebin em berê xwe didin wir û Û di dema pê de projeyên neh, demên neh em dixwazin berfiretir bikin. Baş e, çiqasî giring e ev xal zêde zêde bibin xalên ten xalên pijîşkî li ser yên bilez. Çiqasî giring e ev ev xalana hebûna wan û giringiya ku zêde bibin. Ji ber mixabin bûyer jî pir in. Erê ji ber wek dibêje sir'eta zêde fe ev tişt tînin sebeb. Fe ji bo vî tiştî jî bi rastî wek me gotî armanca me nî esasî em nexweş zû bi zû bigihînin cihê meşfê em înqaz bikin heyata wan. Belê. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêj Doktora Lava yan xalek min nepirsî kerem bike. Erqamê me jî muze'en ser lafîtata dirê de yan karin tewasilê bikin di siriya hejmarê me nî saxin. Belê. Gelek spas ji bo te Doktora Lava Delî rêvebera beşê bûyerên awarte ya Heyva Sor a Kurd me re bû biriya telîfonê. Gelek spas ji bo we jî guhdar û bînerên hêja. Bore bûm ji paşmaykê Şef Hesen bi xatirê we.